ڕووداوێدەم باش تەماشەوانین هێژات هەفپەیڤینەکەیە ئیرۆدە میوانێکەمەیە تایبەت هەیە وەکە هەمی جاران میوانەمەیە ئیرۆ خانمێکە ژێهاتی و زیرەکە دە ئاستێن بلندە نونەرەتیە ئەمریکای گریە نەهاژی دیکە ئەو نونەرە ئەمریکا بوو کۆنسەیە ئابووری و جڤاکی یانەتەوەین یەکبوویدە جیگرا نونەرە ئەمریکا یانەتەوەین یەکبووی بوو نەهاژی دو وەزارەتە دەرڤەیە ئەمریکایەدە بالیۆزا کاروبارێ ژنێن جیهانەیە خانم Kelley Currie ئیرۆ میوانەمەیە ئەمێ بخێر هاتنا وێ بکن و یەکسەر بپرسن کا خەباتاوان چ لەخوا دەگرە دەم باش خانم ئەم دخوازن بزانبن خەباتاوە لەسەر بنگەها یاسایە ژن ئاشتی و ئەولەکاریە هاتیە دانین کو ددەما ترامپ دە ئەڤ یاسا دەرچوو بوو پەیوەندیە ئاشتی و ئەولەکاریە جیهانێ چ قاسی bi jinan heye بدیتناوە gelekî spas ji bo pirsa te û ji bo mêvandarîkirina min. Gava em qala yasayên aştî û ewlekariya jinan dikin, em vê weke beşekî giring ji ewlekariya niştîmaniya Amerîka û beşekî giring ji karê me yê piştevaniya aştî û ewlekariya cîhanê dibînin. Amerîka li Encûmena Ewlekariya Netewên Yekbûyî piştevaniya pejrandina biryarnameya 1325 ya taybet bi aştî û ewlekariya jinan kir. Weke te jî got, Serok Trump sala 2017 yasaya aştî û ewlekariya jinan erê kir. Vê Amerîka kir yekem welat li cîhanê ku bi yasa li ser asta yasayên dewletê piştgiriya aştî û ewlekariya jinan bike. Piştî derketina wê yasayê me stratejiyeke niştîmanî danî ku koşka spî sala derbasbûyî belav kir. Îsal jî 4 dezgehên Amerîka ku ji Wezareta Derve, Wezareta Berevanî, Ajansa Amerîkaya Pêşxistina Navdewletî û Wezareta Navxweyî pêk tên bi hevbeşî plana cîbcîkirina wê yasayê danîn. Ev wisa dike piştrastî bêdayîn ku em li ser hemû astankar dikin ji bo cîbcîkirina siyaseta parastina jinan li ser asta siyaseta derve û siyaseta me ya ewlekariya niştîmanî. Vê di kar û çalakiyên me de jî reng veda, wek beşdarbûn di danûstandinên aştiyê di navbera Talîban û hikûmeta Efxanistanê de. Em piştevaniya beşdariya jinan di wan danûstandinên Efxanistanê de dikin. Her wiha em piştevaniya dadgehkirina tawanbarên doza jinan yên êzdî û her wiha bi cihanîna dadmendiyê ji bo jinên ku bûne qurbaniyên Daişê li Iraq û Sûriyê dikin. Karê me beşdarbûna di hemû çalakiyên Amerîkayê de li xwe digire. Ev alîkariya mirovî jî li xwe digire her wiha çalakiyên me dwarê parastina aştiyê de jî. Belê xanim Currie ez ê paşê werim ser mesela jinên Kurd û her wiha jinên Kurdên êzdî jî ka hetanha we çi ji bo wan kiriye di dema pêştehûnê çi ji bo wan bikin lê ez niha dixwazim bizanibim ji ber ku di bernameya we de heye hûn zêdetir jinan beşdarî siyaset, dîplomasî, aborî û birêvebirinê bikin. Mekanîzmayeke çawa we daniye ji bo hûn vî karê xwe bibine serî. Em gelek alavan bikartînin. Beşdariya me ya diplomatîk heye. Em bi welatan re dipeyivin. Em ji wan re zelal dikin ku ev ji bo me mijarên li pêşin. Divê destpêşxerî û siyaseta xwe bawayekî deynin ku beşdariya jinan dwarê aborî, pêvajoya aştiyê û jiyana siyasî de bêmisogerkirin. Em vê bi zelalî ji hevbarên xwe yên diplomatîk re dibêjin. Her wiha programên me li Wezareta Derveya Amerîka û Ajansa Amerîka bo pêşxistina navdewletî ku weke USAID tên naskirin hene. Her wiha ajansên din yên ser bi hikûmeta Amerîka biriyên cuda piştgiriya beşdariya jinan dikin. Weke nimûne, însiyatîva me ya nû bi navê pêşxistin û her wiha xweşdebara jinên cîhanê. Ji aliyê 10 ajansên hikûmî ve hatiye daraştin. Programeke têr û tijeye ji bo piştevaniya beşdariya jinan dikirte aborî de. Ji binî heyaserî. Lewma em duwarê bihêzkirina aboriya jinan de bi ciddî kar dikin. Her wiha hevbeşên me jî hene. Nemaze kerta taybet. Her wiha civaka sivîl jî ji bo mebesta bihêzkirina dengê jinan û
کارکردنا لەگەڵوان سازیên jinan ku di nava civakê de rastî kelemantên her wiha ji bo bikaranîna çavkaniyên din ji bilî çavkaniyên me. هناك وڵات هەنە کو hûn bi taybetî giringiyê didine ji ber ku pirsgirêka jinan li gelek yani li her welatekî taybet e bi rewşa wî welatî. Hinek welat hene ku hûn wan cuda dikin û giringiyeke zêdetir didine wan? Bêguman, em nikarin li hawara her kesî herin. Her wiha em nikarin hemû pirsgirêkên jinan jî li cîhanê çareser bikin. Lewma pêwîstiya me bi destnîşankirina karên li pêş heye. Em giringiyê didin deverên koxortkirina aboriya jinan, aştî û ewlekariya wan pir giring in. Her wiha karkirina ji bo rûbirûbûna tundrewî û tundûtijiya dijî jinan û çawaniya handana jinan ji bo destxistina pêşengiya siyasî. Em dixwazin hewlên xwe li wan welatan zêdetir bikin ku ji bo guherîna vekirî ne. Weke nimûne, çend welatên Rojhilatê Navîn ku me li wan kar kiriye. Welatên kevînşopî û xwedî adet û nerîtên girtî ne. Min qet pêşbînî nedikir ez bi wan re kar bikim. Lê di van salên dawiyê de hin guherîn kirin. Çunku têk heştin ku pêwîstiya wan bi handana jinên welatên wan heye, da ku beşdarî aboriya welat bibin. Lewma mijûlî hin guherînên giring in. Em jî piştgiriya wan dikin. Em li çend welatên Efrîqî jî kar dikin ku geşbûn li wan hinekî li pêş e. Derve ji bo jinan heye ku beşdarî geşeya aborî ya wan welatan bibin. Em li Efrîqayê li gel çend welatan di çend warên cuda de kar dikin. Lewma dibêjim em li derfetan dinerin. Şiyana me ya zêde heye ji bo karkirina li gel hikûmetên ku dixwazin bi me re kar bikin. Her wiha dozên me yên dijwar jî hene. Weke tevgera li gel astengiyên dijwar li dewletên ku hevrekî li wan hene û her wiha şîniyên wan jî li jêr metirsiyê ne. Te behsa Rojhilata Navîn kir ez ê bême ser mesela jinên Kurd jî. وحتى نها پشتگiriya jinên Kurd bi taybetî kiriye hûn dizanin jinên Kurdê nêzdî bi taybetî qurbaniyên serekî yên şerê Daişê bûn heta niha jî pêwîstiya wan bi alîkariya profesyonel heye hûn li gel rêxistinên Herêma Kurdistanê kar dikin. Em çend tiştan ji bo piştevaniya wan jin û keçan dikin ku bi temamî hatine piştgûxistin û reftareke pir xirab wan re hatiye kirin. Ji destpêka karkirina min li netewên yekbûyî ev karê min yê herî li pêş bû. Di destpêka derketina Hevrekîya Sûriye û paşê jî derketina Daişê me dît ku jin û keç herî zêde hatine tirsandin û bûne qurbaniyê wê krîzê ku li Iraq û Sûriye peyda bû. Mebesta min hem ew jinin ku koçber û derbider bûne li Iraq û Sûriye, hem jî ew in ku li wan her du welatan mane û bi dest çewsandina wan ji aliyê grûpên tundirew ve dinalînin. Piştî têkbirina komên tundirew, astengî ji bo jinan bi dawî nehatin. Hê jî di nava civakên xwe de rastî keleman tên. Me li ser destpêşxeriya Nadiya Murad kar kir. Me li gel mala êzdiyan kar kir. Her wiha li gel çend grûpên din jî em me kar kir bi taybetî ew grûpên ku alîkariya jin û keçên êzdî dikin. Her wiha civaka wan jî bigiştî. Ji ber ku kalîsetê bandor li ser temamiya civaka wan kiriye. Da tu wisa bikî keç û jinên êzdî vegerin nava civaka xwe û xwe biguncînin. Divê kar li ser dilgiraniyên berfirehiyên civaka wan bêkirin. Lewma me biriya programên xwe ev kar kir. Her wiha biriya diplomatîk jî hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî warî de hevbeşekî herî baş e. Belê. Ji bo peydakirina yeksaniya derfetan di navbera jin û mêran de derfetên perwerdeyê ne, derfetên aborî û ê siyasî hûn giringiyê zêdetir didine kîjan alî? Programeke me ya pir bihêz bi navê pêşxistin û xweşdebara jinên cîhanê heye. Ev însiyatîva hikûmeta Amerîkayê ye. Berî nêzîkî 2 salan vê îdareyê ew darişt û ev 18 mehin em li ser dixebitin. Hewleke giştgîr ya hikûmeta Amerîkayê ye.
تکزیه دخه سرچاوانیا پشگریا جنان و دانینا وان آل سرکار. آلیکاریا وان جبو فیربون و راهینانه. ام آلیکاریا وان بکن بجداری گلک چالاکیان ببن و درفتن آبوری بکار بینن. هر وها ام لسر بردستکرنا جینگه هیجی کار دکن. بواتایا کو پیوستیا جنان په هيا دستوان بگه سرمایه و سازین حکومی. هر وها شیانا گشتا بآزادی و شیانا خودیبونا ملکان دا بکاربن به تمامی بجداری گشیا آبوری بن. یک جوارن سرکی کو ام لسرکار دکن او کو ام وصا بکن جن بکاربن همان کاران بکن کو میر وان دکن. او یک جپین جوارن سرکیه کو ام هری زیده تکزیه لسروان دکن. نمونه که باشه با نشاندان آراسته هولین ما. ام وی کاری دکن وکه هولکه جبو بلند کرنا آستا شیانو بردست کرنا درفتان جبو کچو جنان. او مجاره که گرنگه جبو ما. یاسای آشتی و اولکاری جنان جبو ویایه که ام پشتراس بن دنگ جنان تبهیستن. جبر کو گلک جاران ددما هفریکیایان جی ددما دانستانترین آشتیه ده جن به تمامی جماسای دیالوگان تدور خستن. دوی ده جی هولا ما او کو ام شیانا جنان بلن بکنو درفتان جواره بردست بکن جبو کو بکاربن بپیونو دنگ وان جی ببهیستن آنگو ام هیزه ددن وان دا گوتنا وان هبه. خانم کلی کوری باليوزا بلند یا کاروباری جنان لسراستا جیهانه دو وزارتا درve یا امریکای ده ام گلکی کیف خوش بون و دما خدامه مدخواستم زیده تر با خفن لی دما وطنه افقاسه دیاره کاروباری و گلکی زیده یا زور سپاس که هم بونه میوانی ما دست خوش. بله تماشاوانی نجام گیشتن داویا هفپیوینا خوش یا ویجارشی حتی جاره کدن هر شاد.